Gera ku birçîbûnên heme dayî dest pê kirin yanî dinya alem dizane hedefê ku me gera birçîbûnê dayî dest pê kirin ji bo Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan e. Piştgiriya girtiyên zîndanê bikin wekî jin em destek bidin van û vê çalakiyan em heya ku em bişîn serokê xwe azad bikin û bi rêbereke azad ne tenê ruhî em fîzîkî artiqedî rêberê xwe no xwe de dixwazin. Ne tenê ku em bijin hema em ê xeberekî lê bibihîzin yan em ê dengî wê bibihîzin yan girişmeyê pê re çêbe edî artiq ew ji bo me zêde ne wisa wate de wate dara me ku ew em rêberê xwe azad nav xwe de bibînin, ruhî nav xwe de bibînin. Yanî wekî hevalê jin hemî dizanin yanî ev e demeke hevalê jin girtîgehê ketine girewa birçîbûnê. Bi girtîgehê hem ketine girewa birçîbûnê hem dewleta faşîst ser wan îskencê diketin. Hevalê jin her 20 zîndanê de ser wan îskence tê meşandin. Rexmê ku girewa birçîbûnê de ne jî ser wan îskence tê meşandin. Pêşengiya van de jî me wekî Meclisa Îştar girewa birçîbûnê daye dest pê kirin. Heya negihin armanca xwe, hedefa xwe. Hedefa armancê me jî ew e em serokê xwe nav xwe de bibînin, hem fîzîkî hem ruhî bo ku em bigihin armanca xwe. Banga min wekî jinekî û wekî keçekî banga min ew e ku jinên ciwan çi dayik dibe çi keçê ciwan dibe ji bo rêbertî re bin ser lingan û piştgiriya xwe ji bo girtîgehê zîndanan bikin. Wekî ku em yanî her kes dizane ke milet hemî dizane wekî jin ku em bin zordariyê de nemînin, bin destê dijmin de nemînin bi ku em biçin serê xwe hinder beraberê faşîstê û rêberê xwe jî azad bikin. Destpêkê de yanî bi pêşkêşiya Meclisa Îştar ya Jinên Ciwan ev çalakiya grev û birçîbûnê hatiye destpêkirin. Ev grûba duwemîn e. Bi boneya piştgirîdayîna çalakvanên yê ku di heps û zîndanan de dest bi greva birçîbûnê kirîn em bi piştgiriya wan em jî weke Wargeha Şehîd Rustem Cûdî Me greva birçîbûnê da destpêkirin. Armanca me ya vê greva birçîbûnê em tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin, Rêber Apo azad bikin û girtiyên hefs û zîndana jî azad bikin. Em wek gelê Kurd yanî em bigihîn armanca xwe êdî. Em berxwedana xwe xurt bikin, gelê xwe azad bikin. Banga me ji bo gelê Kurd. Û ciwanên Kurd ew e ku mesele xwedî li keda xwe derkevin, xwedî li nirxê xwe derkevin, xwedî li berxwedana xwe derkevin û berxwedana xwe hîn xurttir bikin, êdî gelê xwe azad bikin yanî bigihîjin azadiya xwe.